Belê temaşevanê me bêtir di derbarî vê pêşengehê de bi taybet ku ev roja çara û a dawî ye ev saetên dawî ne ku pêşengeh bi dawî bibe. Em nas bikin ka merasîmê bi dawîkirina vê pêşengehê bi çi rengî birêve diçin. Ev pêşengeh rastê eleqeyeke çawa hat. Ehmed Umer nûçegihanê me ji hola pêşengehê beşdarî bultena me dibe. Ehmed dema te baş be ev saetên dawî ne merasîmên bi dawîkirina vê pêşengehê çawa wê birêve biçin anko çawa birêve çûn. Him jî di nava var çar roja de ev pêşengeh rastî eleqeyeke çawa hat Ehmed kerem bik. Silav ji bo te û bo hemû temaşevanên Rojava TV ji rê dûr yanî wekî ku te daxuyanî kirin ev çend saetên dawî ji pêşangehê bûn ku beriya çend xulekan rê û resmên bidawîkirina vê pêşangehê hate lidarxistin. Ji xwe rê û resmên wê jî hem bi axaftina malbata Şehîd Herekol dest pê kir. Dayika Şehîd Herekol axaftinên xwe kir. Her wekî din axaftin ji aliyê Komîteya Amadekar ve hebû. Komîteya Amadekar bi giştî ev pêşangeh di gotina xwe de yan jî di axaftina xwe de nirxand ku ev heyama çar roja ye di bin dirûşmeya xwendin ronî ye ku ji bi zêdetirî 140,000 pirtûk û 14,000 navnîşan û bi beşdarbûna 60 weşanxaneyan ku ji 28 heyvê ve hatibû vekirin. Îro roja dawî ji xwe wekî ku me jî daxuyarî kirin. Yanî bi rastî jî ew rê û resmên ku hatibûn lidarxistin beriya çend kêliyan hem diyarî ji bo 60 weşanxaneyê hatibû belavkirin. Her wekî din jî diyariyên taybet yê ku baştirîn xwendekar yê ku di nava pêşangehê de ji xwe ji bo Elî Resûl hatibû pêşkêşkirin û baştirîn yanî yê ku beşdarî vê pêşangehê bûbû jî ji aliyê komîteya amadekar ve hat xelakirin. Ji xwe xelatên taybet jî hebûn ku ji aliyê vê komîteyê ve hatin belavkirin. Yanî ku bi giştî mirov bikaribe vê pêşangehê di heyama çar roja de binirxîne wekî ku komîteya amadekar jî dana xuyanîkirin ku gelek rê li pêşiya gelek xwendinê vekir, rê li pêşiya gelek pirtûkên ku êdî li van dera tune bûn, li herêmê tune bûn û hem xwendekar hem xwendevanên yên hem yên zanîngehan hem yên wekî din ku dixwînin ku ev pirtûk dixwestin lê li Bakur Rojhilatê Sûriyê nedahatin xuyanîkirin lê ji lewra gelek pirtûk ji derve jî hatin hem ji aliyê Îtalyayê hatibûn hem ji aliyê Fransayê ve hatibûn hem ji aliyê Almanyayê ve hatibûn hem ji aliyên welatê dîtir jî hatibûn lê ev yek bû dilê cihê şehnaziya gelek xwendekaran. Her wekî din jî ez dixwazim bidim xuyanîkirin ku gelek beşdarvanên yê ku derbasî pêşangehê bibûn yan jî ku serdana pêşangehê kiribûn bi rastî jî vê pêşangehê girîngiyeke mezin didênê hem ji aliyê pêşketina çandê ve hem ji aliyê pêşketina ziman ve hem ji aliyê pêşketina seqafetê ve yanî wekî ku me di nava zindiyên xwe jî de yan jî di nava raporên xwe jî de anîbû ziman ku ji aliyê ji hemû hêlan ve ev pirtûk li vê dereke hene hem siyasî ne hem çandî ne hem coğrafî ne hem dîrokî ne hem felsefî ne û hem wekî din jî bi hemû aliyan ve hene yanî yanî vê girîngiyê yanî vê vê pêşangehê girîngiyekê mezin jî ji lewra didêne yanî da ku amagahiyên bêdetir ji di roja dawî ya pêşangehê de bigirin nav min re komîteya amadekar Ebdulmecîd Xelef hazir e em agahiyên herî dawî jê bigirin birêz Ebdulmecîd dema te baş be. Baş. Yanî tu me têxe wêneyê yan jî wê suretê roja dawî ji pêşangehê bi çi awayî derbas bû? Di van çend roja de hema çend roja de pêşangeh bi çi awayî atmosfera pêşangehê bi çi awayî bû? Pirsa herî ku mirov dikare bibêje yanî di hemî salan de heftiyek bû pêşangeh. Çima bi taybet îsal çar roj tenê hatin derbas? Ji xwe ev dewra heftayî wek me da xuyakirin jî pêşangeh ser çar roja bû, her sal ser heşt roja bû lê ev dewra hefta ji ber pirsgirêkên çêbûn tehdîdatê Tirkî û cematê wê li mentiqê û rewşa ewlehiyê me nikarîbû li dar xista heta Yanî pirsgirêk çêbûn ji bo heta mesela mêvana çûn hatine jî lê tevlî wilo jî yanî me berê wek mesela muxatet danîbûn û muwaselat bê hemlandin ji heme saziya û rewşenbîra û nivîskarê bajara şandê Amûdê hatin ê Girkêlegê hatin ê Dêrikê hatin ê Hesekê hatin ê heme bajar hatin vê dekê serdanê şagirtê dibistana hatin vê dekê serdana pêşengehê yanî bi rengekî serkeftî derbas bû. Ne tê wateya nû heşt roj in wê pêşenge gava bibe çar roj wê kêm bibe yan wê bikeve yan wê wê komîte amadekar yan çi kesê ser pêşengehê û çi kesê beşdar jî wê wî rengê xwe şik nedin pêşengehê. Na tê wateya nû em karin. Karê xwe çalakiyê xwe berdewam bikin bi rengî serkeftî bi rengekî berfire. Hinek program me dan sekinandin misal mînak semîner ji bergê panel bûn semîner bûn ji bergê mêvanê me hin jê ji Reqa bûn ji Dêrê bûn ji bajarên din bûn nikarîn batane me ew rawestandin. Lê danestîna pirtûka hebû ahenga amzekirina pirtûka hebû saet 11 sibe û 6 êvarî. Bi rengekî serkeftî derbas bû, gelekî baş bû. Beşdarbûn ji hemû welatan bû, ji gelek welatê Rojnavîn û hinek ji dewletê Ewropa jî. Tiştêk tê balkêş jî salê berê sibaha milet kêm dihat. Danê sibaha ji ber ku dewam bû ev ana jî dîsa yanî dewam û dibistan û lê tevlî wilo jî em dibînin ji sibaha jî danê êvarî jî bi rengekî berfireh mêvan dihatin. Ji xwe vê sibê jî şagirtê dibistanan hatin dor yanî ew jî giş hatin xelatkirin ji hêla Desteya Çandê ji hêla yê rêveberiya pêşengehê. Yanî tê wateya em dixwazin çanda xwendinê bela bikin, berfireh bikin, çanda civaka xwe pêş bixin û çanda xwendinê li miletê xwe bila bikin mezin û biçûçik ji ber beşê zarokan jî hene, beşê mezinan jî hene û me gelek mêvan cem xwe kirin. Birêz Ebdulmecîd yanî ji xwe wekî komîteya amadekar hûn nav tevahî pêşangehê digeriyan. Kesên beşdarvan, kesî ku dihat serdana vê pêşangehê dikir, ev pêşangeh diyardeyeke çawa didîtin ku ev heft sal ser hevdû têl derxistin? Yanî weke me got xewnê bû ku em karibin her mehê carekê pirtûkekê bînin yan nexasim zimanê kurdî jî. Lê niha ku em dibînin bi rengekî berfireh 140 hezar pirtûk li vê dike hazir in, pirtûkek li derve çap dibin carê destê me nake em nikarin meselen xwêner em karin bi dest xin. Bêtir meselen wek di mewaqia de tên kirîn û vir di wir de lê li vê dekê wek her tişt Elkitronî şûna hezkirina pirtûkê nagire kaxetê gava di nav destê mirov de bê. Gava ew pirtûkane ji hemû bajar tên vê dikê li vê dikê hin jê jêder in, hin jê wek mesela ji bo lîkonîne hazir, hin jê wêjeyê ne. Bi hemû cûre cûrê wêje cûrê wêjeyê ne û bi hemû cûrê nivîsandinê ne. Li vir jî jêder jî wek mesela mesadir û merace li vir peyda dibin ê ferhengî. Yanî pirtûk di nav destê xwîner de ye. Tiştêk ji jêr lazim be karibe ji xwe re guncaw û minasib bîne, kare ji xwe re jî. Yanî bi giştî bera her kesê em bêjin ge ji xwe re çend pirtûk bir bin. Wekî mesela nirxandinê nirxandina esarê wan yanî bihayê wan bi giştî yanî em bê saziya hazir bûn ji hundir û derve bûn. Em bê saziya hundir 32 sazî bûn. 30 sazî 32 sazî bûn. Ewan saziya pirtûkê xwe hemî diyarî dan. Yanî bihayê wan tune bû giş diyarî bûn. Û ji xwe li jêr jî qata jî vê dike cem e jî ew jî gelek baş hebûn. Yanî texfîdat çêkirin serê 140 50 giya 60 jî û alîkariya millet gelekî bû. Yanî li ber vê mijarê ne nedinerîn û me jî berê têkelî bar kiribû gotibû ji bo mesela xwêner ji ber pêşengeh ji xwe ji bo millet e. Ji bo mêvana yî. Çi kesek bê alîkariya yî bikin bi çi rengî bê da ku karibe çend berhem na ji xwe re bibe. Gelekî spas bo te. Spas. Yanî rê dûr ji xwe ne tenê wekî pêşangeh li vê derê hebû, rojane hem semîner ji aliyê komîteya amadekar ve dihat dayîn, hem îmzekirina pirtûka hebûn, hem çalakiyên cuda cuda ku li pêşangehê dihatin lidarxistin. Ji xwe di rojên di rojên sibehê de yan jî di demê sibehê de ji van ji van her çar rojana semîner ji aliyê hem nivîskar hem ji aliyê komîteya perwerdê ve dihatin dayîn. Her wekî din jî her di danê êvarê de îmzekirina pirtûkan yên nivîskar re hebû. Ji xwe piştî bidawîkirina rê û resmên pêşangehê niha li qatê jor jî îmzekirina pirtûkekê ya Arşek yanî ya nivîskar Arşek Baravî hebû. Yanî ji xwe bi giştî nirxandin li ser vê ser vê pêşangehê bi vî awayî bû rê dûr. Gelek spas ji bo te hevkarê me Ehmed Umar di derbarî pêşingeha Şehîd Herekol a pirtûkan bi taybet merasîmên bidawîkirinayê beşdarî bultena me bû spas ji bo te.